Temaşevanên hêja civînên Komîteya Destûrî ya Sûriye ku niha li Cenevê bi rê ve diçin nirxandina wê em dê li gel Mafnas Umran Mensûr ji Bergen a Norveçê bigirine desta. Silav bo te kek Umran. Kek Umran niha ev civîna ku li Cenêve bi rê ve diçe diyar e ku du seknên gelekî cuda di di vê van civînan de hene. Pedersen destnîşan kir ku ew hêvîdar e dê encamekî baş van civînan werbigirin. Duhî li ser ekranên Kurdistan 24 Kamîrane Haco endamê Komîteya Destûrî ya Sûriyê destnîşan kir ku tiştek di wî warî de nehatiye kirin. Tu çawa dinirxînê birêz Umran Mensûr? Kek Umran dengê te nakihê me ger deng tu pêk bênî belkî girtî bê deng di kompûterê de. Kerem ke kek Umran. Alo. Hûn xêr hatin temaşevanê ya Kurdistan 24. Weke hûn dibînin yanî ev sê sal û nîv ev komî çêbûyî û ana jî ev cara çara li hev rûdinên. Ev karê dibe weke karekî kontrol dike merhela siyasî a ji Sûriyê ve. Ew bi xwe tiştekî li hev zêde nake û karkî li hev rûdinê bes ji bo wê merhela siyasî, karê siyasî berdewam e yanî. Yana ji aliyê polîtîkê de û aliyê tiştê çê bi li ser erdê ji bo Ev şerê û ev mesata Sûrî bisekine tiştekî tune weke yanî îradak duwelî tune ebeden ji vî karî re ana bibe. Em zanin pê wê çilo bibe heta ge ev kar bigê serî divê ge serokekî Emerîkî nêbe, divê ge tîfaqeke Rûsî Emerîkî çêbibe heta tiştekî li erdê çêbibe. Lê bi rastî weke ana we got jî teqrîra xwe de yanî tiştekî mexabe ge lijna destûrî jî bibe wek heyet tefawud yanî Misyo Bêdirson hat got ku yanî tiştin pêşketî çêbûne lê bi rastî li ser erdê waqe ev lijna hanikê ev komîta gi çêbûye ji bo xatirê gi yasayî ya destûriya Sûrî bê nivîsandin hîn ev sê sal û nîv heta ana hîn di prensîbalê ê netewî de ne kî ji wan netewî yê li hev rûdinên yanî heta rejîm jî ji mir dibe ev sê sal û nîv binaqişin ê bi pev rûdinên evana wetenî niya na ev netewî ne ê Sûrî niya na Ev bi rastî ev karê gi dibe weke murawehakê ye ji bo xatirê gi Sûrî hûn berê zanin Serok Beşar el Esed maye pênc meh jê re gi ji bo gi di yanî di wîlayeta yî bê xelas kirin û nema jêr diheqe li gor destûra Sûrî lê ew dixwaze ji niv re bimîn li ser hukm weke ana hûn zanin bêtirî 20 sal li ser hukm jî wê ew dixwaze bêtirî wilo bimîne jî hîn li ser hukm. Karê gi dibe karekî bes weke dibêje merwehak yanî dirûtê Ji bo xatirê ge bêjin nûkarê Sûrî nehatî sekinandin, em dixwazin şerê Sûrî bê sekinandin, lê ji aliyê destûriyê de, ji aliyê ge yasayî ya destûriya Sûrî hîn nehatî naqişandin. Yanî Her di wê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim Kekê Omran. Niha te destnîşan kir ev bû sê sal û nîv ev gerên Cenevê bi rê ve diçin. Çar civîn, çar ger hatine lidarxistin di sê sal û nîvan de û tu encamekî erênî jî ê ku ji van civînan hatî wergirtin bi rastî li ser erdê xuya nake. Gelo civaka navdewletî jî vê yekê weke hincetekê bi kar tîne ku proseya siyasî li Sûriye bi rê ve naçe, bes destnîşan bike va civîn çê dibin dê ber bi pêşveçûnê ve biçe. Her wekî dîsa ez ez dubare bikim ku Birêz Kamîran Haco duho li ser ekranên Kurdistan 24 got ku qet çaverê nake di van civînên gera çarem de tiştek bi dest bikeve. Ew çaverê ye ker ku hin pêngav jî bêne avêtin di gera pêncem de vê demê pêşketinek çêbibê. Tu çawa dinirxînê Kekê Umran? Yanî bera bibi pênc û şeş û heft jî li hev rûnên jî ne çîrok yanî a Kurda di tê de jî û a Sûrî miletê Sûrî jî tê de bijî ev giş nayên ana hazirkirin ji bo biryarek ji war bê danîn ana ev tiştêk dibe giş ji bo xatirê bêjin hîn karê Sûrî hîn di bala me de yî hîn em dirûdnên yanî malûmatên li cem min in ino ê hazir bûne ji nîzam belkî di do sê ne jî belkî ne gelek heta dixwazin hazir bin jî li vê civîna ava çara Sîstema giçê dibe ji aliyê berdewam. berdewamiya karê ê siyasî li Sûrî bibe ev sîstem hatî danîn. Sûriya timî li ser hêviyê xwedî bikin. Li ser hêvîkê û wayê tiştek bibe sala bê, meha bê ev sê sal û nîv ev lijne li hev rûnişt. Sella pêşî a gi esasî bû li biryara di do do 54 gi bê gotin jê re gi heyet hukum çêbibe yanî weke heyet hukum çêbibe li Sûrî dûra kê yanî wek dibêj munaqeşe çêbibe guftugo çêbibe ji bo destera Sûrî. Hûn zanin ev sella pêşî hat avêtin, hat jibîrkirin jî, nema qal dikin jî. Ev biryarê tên stendin, divê em nas bikin gi destê Amerîka tê de bû, destê Rûsya tê de yê, gi vî miletê henkê ser hêvîkê, bêhêviyê bi rastî jî bimîne gi ev sîstema Beşar el Esed bê guhertin. Lê weke ez dibêjim timî jî ana em bendî yanî Serok Biden in gi bê çarekê bi ra ji dilkî rast ji Sûrî re û ji vî miletê Sûrî re deyne. Heger Îrada a Emrîkî bigê a Rûsî wek em zanin jî yanî gelekî hatibû mexab me bêjin jî yanî wedayê Kurda li Sûrî gelkî xerab bû jî dema dawî de gi Tirkî derbas bû. Em karin bêjin jî weke eyn çilo Kurd li ser hêvîkê dieyîşin gi rokê tiştekî mavê wan li destûr çêbibe û bi rastî bi darekî zorê jî ana dijî wan gelek sekinîn jî ev Sûrî jî wilo xelkê Sûrî gi bisekinin bê çawa bigên nerîna xwe lê ji aliyê yasayî de Tiştekî nehatî guhertin yanî heger ez ê vêya bêjim heger em rûnên sê sal û nîva ji bo em bên kî netewî û ne netewî ye ge em dest pê bikin hîn me negotî wê kî destûra Sûrî wê bê nexşandin wele wê destûra Sûrî bê guhertin hîn me negotî dînê serok wê mislamî bî ya na weke ew dibêjin hîn me negotî wê çi çê bibe ji bo xatirê ge şûna serok bibe heft sal wele bibe çar sal ev giş heger em vê dema hinikê bibin 20 sal ji me lazim û 30 sal ge em vî dewamî xelas kin û ev yanî armanca rejîma Sûriyê a rejîma Serok Beşar e ge wilo bimîne berdewamî bi timî milet ser hêvî bi lê bi rastî 9 milyon Sûrî li ser erdê li çolan e 9 milyon ji perîşan bûne Hûn dibînin miletê Kurd gelekî tehdela wan hatî li hundirê Sûrî rê rêk nemayî gi bigirin ji bo xatirê mavê xwe têxin destûrê de û heta ana kesekî jî sozekî ji dil nedayî wana giş dibêjin erê em dixwazin lê soz nemane. Kekê Umran niha te bi xwe destnîşan kir niha civata navneteweyî destnîşan dike dibêje divê ku Destûreke nû ji bo Sûriye bê danîn. Ev yekê Amerîka jî dibêje, Yekîtiya Ewropa jî dibêje, Rûsya bi xwe jî vê yekê dibêje. Ê Rûsya çendîn caran destnîşan kiriye ku divê destûrek nû ji bo Sûriye bê danîn. Gava ku rejîm xwe xwe nêzîkî hewleke wisa nake, çareseriya siyasî ya Sûriye bi rastî dê çawa bibe kekê Umran? Ev mufawedat in, ev guftûgot in yanî ew kaxetkê dixin bê pêşiya kaxetkê de. Weke ji hev vir dibêjin heger em qebûl bikin hûn destûrkî nih bêjin divê serok bimînî yanî heta çar salê din. Ya jî dibêjin feredan em ê em ê serok rajênê feredan ya em ê jî em qebûl nakin divê destûra berê mîn sîstema berê mîn yekî dibê. Ev guftûgotê çêdibin bi rastî li bin tawlê di nav gişa de yanî. Weke em gelek kar diştexilin hîn tiştekî cedî nabe heta ana gi nego Amerîka serok Biden bê bîstê meha yekê û piştî wê stratejîkê gelkî zelal deyne ji aliyê Sûrî de ji aliyê Rojhilata Navîn de ji aliyê Kurdê Sûrî de jî piştî tehdela wan hatiye û weke nerîna min jî ge karibe Rûsya bisekinîne ji vî karê ge dibe Tirka Erdogan bisekinîn li hedekî mueyen Tirka Rûsa bisekinîn li hedekî mueyen ge karibe Sîstemekî deynî ge ev qewetê Îranî derkevin ji hundirê Sûrî de aramî çêbibe ji vî alî de terorîst bê xelaskirin ev karê çêdibe ji aliyê DAIŞ aliyê ev çekdarin ê Îslamî ev ê ge hatine erda Kurdistana Sûrî jî de heger ev kar giş nekeve selakê di nebe ti carî nagên serî yanî îro ro em dibînin dibêjin Misyo Bederson em ê munaqeşa kesê gi mefqûdînin û tiştê çêbûne ev kesê gi di zindana de wê bê nexşandin divê li jina destûrî de nerîna min de erê berê gerek me ro li vana binaqşîn bes ev cê vana li cê heyet mufewedat cê guftûgota ê cîkî din e ev cê komîta destûriyê ne ji bo van tişta tenê jî yanî Her her min dixwest ez pirsekî din di wê çerçeveyê de bikim kekê Umran niha îro Sana ragihand Ajansa fermî ya ya Sûriyeyê dibêje ku ew şanda ku nêzîkî nêzîkî rejîma Sûriyeyê ji xwe Sûriye dibêje ê min min bi xwe tu şand rê nekirine ew na nûneratiya rejîmê bi xwe jî nakin lê nêzîkî rejîmê ne dibêje ku ewana babeta dorpêçên li ser Sûriye anîne rojeva vê civîna Komîta Destûrî. Yanî çi pêwendiya dorpêçên Sûriye li ser Sûriyeyê, sizayên li ser Sûriye û Komîteya Destûrî heye gelo? Bi rastî jî rejîm yan jî ev hevgirtên rejîmê dixwazin vê platformê ji bo armanc nedî bi kar bênin kekê Omran. Ew bi xwe eyn armancekî din e tê bi kar tînin di nerîna wan de gi em ê bigên de yanî Serok Esed bigînin meha pênca ji bo xatirê gi bimînin ser hukum Meclis Şe'b heger dîsa me ji wan re navkî dideynin ew dixwazin wilo berdewam bikin dizane Bingehiya vê rejîmê li ser esasekî mayî gi ev şer berdewam be. Ev şer gi birawaste û bisekine wê ev rejîm bikeve. Yanî ev rejîma hinikê ana mayî dibê ez şerê irhabê dikim, şerê terorîstê dikim, ez şerekî din. Heger ev şer bisekine helbet wê di cî de ev kar bê sekinandin wê ev rejîm bikeve. Ji ber wilo rejîm dixwaze vê karê komîta destûrî be wele karê Soçî be wele karê heta Cînefê be ana gi Serok Biden belkî bêj nivre Cînefê îhya bike. Ev kar gişk bibe di nerîna min de bes rejîm dixwaze berdewam bike heta jê bê gi sax bimîne. Rûs xweşik zanin gi Serok Biden hat û nerînek didanî divê bidin dû yanî ev heya yana wê wê herbek yanî enternasyonalî wê çêbibe. Ji ber wilo nikarin. Heta Serok Erdogan jî yana tu bala xwe bidênê polîtîka Tirkî hatî hinkî rawestandin ji aliyê Sûrî jî di wilo hinkî sivik bûye nema wek berê guft û guftê xwe davê li ser Ewropa nema guftê xwe davê li ser heta cîranê xwe jî ji ber wilo rejîma dinyayê ev sîstema bê danîn ji ber lo Wê bê weke Serok Biden got ku Amerîka wê vegere dinyayê îdare bike û nerîna min de em giş bendî Serok Biden in heta nerînek bê danîn ya na ji pêvî wilo em nekarin tişkî bikin bi rastî ji ber ku em nekarin ti carê bi qelemê em li pêşiya tivingê bisekinin û li pêşiya midfe'ê bisekinin. Belê spas bo te Omran Mensûr, mafnas ku ji ber yen a Norveçê tu li gel min bû.